Em jî meshê Û li çavên heja dikê. Belê kir. Çi ser xwe nema çi. Ez o nizan. Serê xwe de. Suad Ebdulkerîm ji bajarê Qamişlo, merkeza Muslîmnata, merkeza bi navê Şehîda Viyan. Ev bû ev sala 2016 siyê heftê heyva siya ev merkeza ha tesîs bûye û ev merkeza ha bi navê jinekê hat vekirin. Jinek mabû li wara bêcî mabû ji destpêka şoreşa Rojava de teban. Desteya jin dît weke arkekî xwe cihekî ji va jinê ku bê kes û bê cî mane cihekî ji wa re tesîs bike û wa îstiqbal bike. Ev merkeza hanê çêbûye ji destaya jin çêkirin ne in wele kesekî zarokê wê na hebin û zarokê wê na ji qîm û reza xwe re bênin diya xwe deynin cem me yanî em wilo jî qebûl nakin. Bes xitiyareke keseke ku kesî wê tune be. Kesek nebê rîayeta wê nabike, kesek nebê guhdana wê nabike, ev merkeza hanê ji bo wilo çêbû. Emrê wanê jî ê 55 sal, yanî zêdeyê 55 sal em wa istiqbal dikin. Niha haliyen çar jin cem me mewcûd in. Li merkezê haliyen çar mewcûd in. Teban ji wextê destpêka merkez ve bû heta aniha ev bû heleta 12 jinan cem me derbas bû. Çar kes li cem me mirin. Û ew kesê dî jî hinek ehlê wa derketin piştî demakê li cem me man, şixulê yanî demak baş li cem me man, derdiketin ehlê wan û digot wela em ne li vir bûn yan em hatina xitiyara xwe bibin me nizanîbû û ya hinek jê meselen digot me em winda bûne diya me winda bû em lê digeriyan yanî em hatine ka diya me li cem we ye wilo. Yanî gelek halet hatin ji me re yanî eşkal yanî haletin jê winda bûbûn, haletin jê komîna ji me re anîn, haletin jê cîrana anîn ji me re yanî gelek halet derbas bûn. Merkez teban 24 saeta vekirî ye û çar endam li vê derê kar dikin û ji bo siheta wan jî meselen ê textorê me mixas hene ji merkezê re yanî bi şeklekî dewrî tên merkezê. Nexweşiyê wa çi hebin, dermanê wan ê çi hebin, telzîmatê wan ê çi hebin teban ji destaya jinê diqedimêne.